Afwan. Pardon. Li baxan dil berim sorgul Wekî bilbil dikim meylê Sehergeha dinalim ez Eman Leylê eman Leylê Sehergeha dinalim ez Eman Leylê eman Leylê. Tu Leyla wez wekî Mecnûn sitem kir pir li min gerdûn xemê dil dicleh û cihûn felek haylê felek haylê xemê dil dicleh û cihûn Felek haylê, felek haylê. Bi nîşanî, bi şîranî, tu latê rind û xobanî, li te pîroz û şehanî, bi bejn û kêsim û şeylê, li te pîroz û şehanî. Bi bejn û kêsim û şeylê. Li ser textê evîndara Mesîhaye ji derdara Cegerxwîn bû ji dîdara Te pirsik lê nekir qeydê Cegerxwîn bû ji dîdara Te pirsik lê nekir qeydê. Gerek li vir be. Êvar baş, dem xweş, şev baş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ev strana han mero karê dûr û dirêj ser biştexile. Bes ez bihewilînim, hewle bikim qedr imkan ez bi kurtî bêjim. Ev ser bîranîna rehmetî Aram Dikran. Bes ev strana han bi xwe bi zat milcîn dî dîtine secilan de tomar kirine bes bi stranî distrê ha wilo yanî bi îqaî nestrayê. Bes berî ku him em bigên rehmetî Aram Dikran ev ev strana han ev helbesta a Seydayê Nemir Cegerxwînê di di çawa dibêjin dîwana wî a yekemîn de yê Agir û Brûsk di wir de yê. Beşê evînê de yê. Navê wê jî Leylê yê. Bes ji bo rehmetiyê Aram danîne Eman Lêlê û ne Leylê jî ye. Danîne Eman Lêlê. Bes bikûn miheqeq yanî xelat ew ê denî. Mesela ê ku nivîsandî ya çêkirî yanî xweş bi kar nanî. Ava ji gişt ne muşkile yî. Ê bes berî guhîn ke berî mamoste rehmetî Aram Bisrê rehmetî Mihemed Şêxo ev stira ewel stiran ji ê Mihemed Şêxo got yanî ê wî yanî ê xwe stirayê eva ev stiran jê dibêjin Aman Leylê a Seydayê Cegerxwîn. Ê kînga stirayê salê 68 hefteyî wextî tifirqa Mehmûd Ezîz hebû li ewê li Beyrûdê Yanî wextê ku hefla mezin çêkiribû û Reîs Wezera ê Libnanê ê wî çaxê Saib Selam ew jî hatibû yanî hazir bûbû. Ê Mihemed Şêxo çend stran dabûnê yek ji wan stran a ev bû ava Ama Leylî. Bes Mihemed Şêxo ne vî rengî distira. Mewala wê hebû dûro qaeya çawa dibêjin ew wê hebû îqa'a wê na tiştek dibû. Elmuhim saeta gişa xweş rehma Xwedê li gişa bû her yek li gor ku îmkaniyatê wî yanî teqdîm kiribe. Saeta we xweş û rehma Xwedê li wa bû li miriyê we bi. Yani bi tekîden hinek hene mesela Mihemed Şêxo hez dikin ayê bêtir diecibînin. Û hinek jî hene ji ji aram dikran rehmetî hez dikin a wî jî pirtir diecibînin. Û dervayê wî tişî hinek hene jî ser wijdanê xwe dibêjin yanî a vî ji vîna xweştir e. Em nakevin va hûr giliya guliyad yanî va tefasîlad. Diyarî we dikim hêvîdar im yanî çi mesela mebesta min çi bû û min dixwest ez bîranîna a rehmetî aram dikiram bi awakî û ez tişkî ji bîr nekim yanî çawa dayîme ez wilo jî bidim we bes muheqeq Xwedê Teala ku emir da em ê a Mihemed Şêxo jî rehmetî em ê wî jî pêk bînin bes ev gumana belkî ev asra dibaxan dî dibaxan dilberê min sor gul belkî min secilan dibê bes nemaza nema tê bîra min. Ez dibêjim belkî misecilan dijî bes wek awayê Mihemed Şêxo. Bîbin di xêrê xweşiyê de emanetê Xwedê heta carekê din silav û rêz bi xatirê we.